Omar El Ummo, Serokê Xwecehiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li bajarê Dirbêsiyê mêvanê min e. Mamoste dem baş. Çi astengî têne pîşiya cotkarên Kurd di îsal de? Bêhtir çi astengî têne pîşiya wan? Silav û rêz ji we re û ji karmendê ARKê re. Astengiyê gitên pêşiya cotkara gelek in. Vê yek Tunebûna mazotê di dema kar rewşa mazotê gelekî zehmet e li vir. Yanî wekî anha em bên dolima çandinî 50 lître mazot jê lazim e, 10 lître, 5 lître û wexta wê dûrî hev e. Ev sedemek pir girîng çêdike li ser çandiniyê. Yanî îsal ev ê ku garis çandibûn, Bo çandibûn, bexçe çêkiribûn, yanî ê ku em dibêjin çandiniyê havînî, bi rastî rastî gelek zehmetiya hatin cihê la mazotê. Belê. Yê ku cibistanî tên çandin wek mîna genim be, em bên ceh be, em bên yê ku edî be, yê ku ji xwe mûsim îsan nebû gelek zehmetî ser cotkara hatin. Cihêlek dê Yanî dema genim dijî mazot negiha muzaraa yanî gelek zehmetî ev jî çêkir. Ji ber ku gava gihaba wê gelekî îro yanî întacê muzarea bêtirî vê heyî ba. Mazot sotemenî bi carekê tune yan kêm e yan buha ye? Na ku gelkî zehmetî û derfetê gelkî dûrê hev in. Yanî wek mesela anan bên di vê meha hanê de em bi hewcetî çandiniyê ne. Yanî gerek ana mazota çandiniyê a traktora ewa gerek ana gihiştiba dest xelkê. Yanî dolim ê edî di litre, dolimê seqî 5 litre tevî wê evaya gişt nagihê muzara û ser defata didin. Ji ber vê yekê dibi sedem zîraet dereng dikeve yanî karê wê nabe, dereng dikeve, zehmetî tên pêşa wê. Ya ku çandinî ana ê ku biçîne avdana wê ana mazota muxeses jê re wek em bêjin em bên dolim 50 lître be ji dêvla 50 lître wê her 5 lître yanî cem me jî gelek mazot serf dibe ji ber ku motorê me her 5 saeta bermîlek mazot serf dike. Yanî her pênc saeta bi me re çar dolim, pênc dolim tê avdan. Dêmekî dolim tê dikê di avdana tûrabî de tê wateya 40 lître mazot dixwe. Ê 40 lître mazot temamê avdanê 40 lître mazot nagihê muzara û ser de featayê. Ev jî zehmetiyek pir mezin Rastî çi ziyanê hatine cotkar ji ber vê pirsgirêkê? Ev pirsgirêk jiyana yekemîn e di rewşa cotkariyê de. Yanî dereng dixe, zehmetî tên pêşiya wî, mazot tune yê, peyda nabe. Hek we heye jî yanî wek îsal ana geleka bi nirxekî pir bilind kirîn, evaya jî tadê digihîne ê muzarî nema ew dikare wek dibêjî întacê wî û tewafiqa întacê wî li himber mesrûfa ku dibe bargiraniyek mezin dibe yanî lê. Ya dîtir yanî anaka em rastî gelek zehmetiya tên mesela yê muzare wekî e'talê wê pir dibin ji ber ku ev mazot ne mazota safî ye wekî berê ji misfayê dihat û safî bû gelek giringî û zehmetî çêdibe û bihabûnek pir mezin heye di heqê yanî hesin yanî ana tu motorekî wekî Scania tu biselihînî 8 milyon der Yê 8 milyon ser muzare giraniyek mezin çêdike. Tu trimbakê derxe derxistina trimbê û daxistina wê 200 dolar dikelife. Ji xilaf tatîlata yanî heqê birga û rafîê evana giş rastî zehmetî nipin. Li hember wê zehmetiyê ku ino mesela gi mazot nagihê întaj kêm dibe yanî mesela îsal întacê çelî kêm bû. Yanî berê mûsim bêtirê 40 û 50 û 60 jî davêt muzare îsal 20 bû, 15 bû, 30 bû. Ji ber ewamilê cewî û ji ber tunebûna mazotê avdan negihişt. Yanî ji ber simat jî gelkî buhayî, simat dolar e. Yanî ev jî zehmetiyek mezin dibîne ser me. Ji ber ku dolar dema ku berê simat wexta perê wê çî bû yanî erzan bû. Bes piştî mûsimê wexta bû hewdana gi pera tu bide buhatir bû. Ji xwe bi deyn tune yî ille cihê ku uqûdê wan hebe ew ji vê dayê dan wan. Yanî anaka bi deyn tune yî ana wek sala îsal zehmetiyek pir mezin ser muzara çêke gelek jê wê nikaribin çandiniyê xwe bikin. Bizir hindik e yanî ana bizir wekî vay ruxsetek em bêjin 10 ton cêr de dikeve ew ê 50 bidênê nêviyê kemiyê bidênê. Ji xwe bizirê edî ana sekinandine. Ev sekinandina wî ji ber geana tê xwanê kirin yanî bizir tê firotin munezema dibin reqa ma reqa wan ka bi sotemenî bihakî mezin bê bêçawa be ew çiloyî. Zehmetiyek ev jî li ber zîraetê datînin rastî. Baş e. Yanî gelek zehmetiyê zîraetê evana ji hêlekê di. Ji hêlek din di jî tesfîqa van mewadê din ê em bêjin wek îro fûl heye, wek îro gelek zîraetê din ê wek pîvaz hene tiştine ev jî anaka pir zehmetî tesfîqa wê tune yî zehmetiyek mezin li ser muzare çêdibe. Ew kesên ku rastî ziyanê tên mamosta Omer, ew kesên ku rastî ziyanê tên berhemên wan têk çûye planek heye ku PYD wan qerebû bike tawîd bike? Na na niha ka çi tiştê çê dibe ti wekî dibêje alîkarî de'm ji xelkê muzare re tune yî. Yanî ana li mentiqa Reqa, mentiqa Dêrê munezemat daketine alîkariya xelkê wir dikin. Bes lê lê mentiqa Riya Duwelî Infor 4 û şûnde ti tiştek alîkarî nedigihê wan, ne munezeme hene ne tiştek heye. Û îdare jî ji xwe çavê xwe girtî yanî gelek zehmetiyê mazotê û ruxseta yanî ruxseta xwe tu çêkî tu pera lê dî. Tu ruxseta terektora te 50,000 wê here a filahê bike yanî gelek zehmetî giringî ji hêla çi de ji hêla teamilê de heta. Belê. Yanî anaka te her li ber deriyê zîraa bisekinî tê binere sed 200 heb sekinîne li bende dorekê dora xwe binivîsînin heta bikaribin bizirê xwe bistînin. Wê sibê herin, wê disib herin yanî gelek zehmetî rastî zehmetiya tên bi rastî. Belê. Gelek spas ji bo birêz Omer El Ummo, Serokê Xwecehiya ENKS'ê li bajarê Dirbêsiyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.